Dîsa vedigerin cem mêvanê xwe Kanîwar. Kanîwar careke din dem baş. Dem baş ser çavan. Baş e Kanîwar ez ê dîsanê pirsa xwe dubare bikim rewşa wan penaberên ku îro derbasî Nêmsayê bûbin yan ji çawaniya derbasbûna we li ser vê mijarê çi zanyarî li cem te hene? Erê, ji doh bi şev de tey me ji wir got 6000 derbas bûn. Hikûmeta Nemsawî gelkî alîkariyê bi wan re dike, bi xwarinê bi, bi vexwarinê bi, heta Salîb el Ehmer mewcûd ku halê nexweşiyê hebe, tiştek di nav wan de hebe. Ana wan bela kirine ji ber gelkî ezma yanî ecqaq heye, ezmak heye di hundirê mehetatê trênê wan de ku wan derxin Almanya. Wan bela kirine li Vêna, li Lînzê, li Salzburg, li Graz wan bela kirine û ji wan re hêdî hêdî ji wan re dixuya ê dixwaze derkeve Almanya ji wan re rê vekirine yanî qutkirina trênê. Berê belaş bû lê ana kirine bi para tezkere yanî qut dikin û pê derdikevin. Û wan keskî jî yanî keskî jî wan ji barî nakin ku îmza yanî besma xwe lêxin ya na. Belê wê çawa wa derbasî Elmanya bikin? Wan trêna derdikevin trênê lê bes ana sînorê Elmanya jî sînorê xwe girtî yanî wan dibin li nuqta hidûdî wek nuqta li wan dadixin Elmanya jî heft derbê hindik hindik derbasî cem xwe dikin. Belê ew li bendê biryara Elmanya ne ku sînor ji wa re were vekirin û wan penaberan veguhêzin Elmanya. Erê a wan dibin wira dê binin taban miletê ê dixwaze here. Ew kes kî yanî li vira meselen bextê li wan nakin nabêjin wela illa hûn ê li cem me bimîn na. Wan dihêlin ê dixwaze here rê ji wan vekirîne. Wan dibin wir Li wir wek kampekê vekirine li wira ye. Ê dixwaze der Almanya çergî li sînorê xwe vedike wan derbasî wir dibin yanî. Di derbarê girtina Almanya ji sînorê xwe re kanî war tu yasayên nuh ti hêsankariyek ji bo derbasbûna penaberan tune ye. Ji Almanya jî ji ber hûn giştik hûn gudar in yanî divê gelkî yanî ezme cem me çêbûye gelkî milet ser me de tê. Ji bo wilo ez yanî sînorê xwe ne wek berê vekiriye. Sînorê xwe digire. Ana ê miletê derbas dibe jî ji wan re besma go lê dixe, îmza lê dixe. Jê re dibêjin cînayî ye. Yanî mecalê didin wan jî go inu ji Almanya herin derek dijî yanî. Belê kanî war wek te gotî kesî mecbûr nakin ku li Nêmsayê bimînin û penaxwaziyê pêşkêş bikin. Gelo xelk Bi xwe niha yanî em bêjin rêjeya kesên ku dixwazin herin Elmanya ji van kesê ku derbasî Nêmsayê bûne li gor zanyariyên te çi xas in? Heta ana yanî me ku derbas dibin serê sedî yanî 89 dixwazin herin Elmanya. Belê rewşa penaberan li Nêmsayê çawa ye? Rewşa wan gelkî gelkî baş e. Yanî hikûmeta Nemsawî yanî tiştî ji wan yanî ji wan re diqedimîne, tiştî ji wan re sîr dike yanî meriv xwe pê ecêmayî dimîne yanî ev hikûmat ev tişt ji vî mileta re kanî biqedimîne. Yanî heta Salîb el Ehmer mewcûd e li ser sînorê Nemsayê, orta Nemsa û Hungarya de. Got çi nexweş were, got çi tiştek were wan fewran wan wek navê wan dibin meşfa û wan derman didin wan û pir pir yanî alîkar in bi vî miletê derbas dibe. Belê di derbarê ew yasayên ku dewletên Ewropa li ser sînorê xwe pesend dikin, çi yasayên nuh ji bo rêgirtin li pêşiya penaberan hene? Li gor zanyariyên te û penaber li ser wa sînoran rewşa wan çawa ye? Miletê ê do derbas bûn gelkî razî bûn, gelkî razî bûn yanî li pêş ew dewletê pêş wan yanî gelkî razî bûn digot sînor li pêş me vekirî bû û bi xwarin û bi vexwarin û giştik yanî gelekî razî bûn. Lê bes cana gelkî cana miletê me nayê got hinkî yanî hinkî yanî tişt ne bi aqil tên. Ji bo wilo cana meşakil çêdibe, tiştek jî çêdibe ne bi destê polîsê wan yanî. Yanî miletê me sedî tişt şeş hezarê do derbasî go bajarê Nemsa bûn, serê 80% ne Sûrî ne, Efxanî ne, ji Pakistanê ne, Iraqî ne, Cezairî ne. Yanî serê 20% Sûrî hene ya tune di nav wan de. Belê kanî war binê ev pirs kiriba ew kesê ku derbasî Nemsayê dibin gelo em bêjin Nemsa li ser nasnameya wa terkîz dike ka Sûrî ne yan na? Erê a, Nemsa ana bû terkîz dike. Bêtir ê ku cewa sefera wî hebe û hewiya Sûrî hebe. Heta do do gelek milet bela kirin li kambata, bela ê Sûrî birin aliyakî û ê dina birin aliyakî. Belê Li ser kan Sûriya gelkî sekinîn a. Belê. Kanîwar Eyana çalakvan ji Nemsa Tidme re bû. Gelek spas.